Belê temaşevan hêja niha jî birêz Fethî Hemze ku bavê Ezet e yan jî Azad jê re dibêjin Ezet û Azad li gel min e. Birêz Fethî dema te baş be bila serê we sax be. Kurê we çawa hate dîtin kê xeber da we? Dema we jî baş be birê Delal. Berî her tiştî ez spasiya we û qenata Arkê dikim ku hûn êşa me me re muşareke dikin. Kurê min Azad li Libnanê bû, ji Libnanê hate Iraqê, ji Iraqê jî hate Hewlêrê, ji Hewlêrê jî derkete Îranê birê. Belê. Li wê derê di riyekî qaçaxcî re dikê derbasê Tirkiyê bê ye. Ji ber ku 11 sal in me hîn nediye. Ev jî koçberiya me hemû miletê Rojava gişkî ye. Piştî deh rojan şûndanî xeber ji me re hat ku kurê we mirî, werin cinazê xwe bibin. Rojek û di du em hinkî yê çûn hêla Wanê û wa da çûn, wa da çûn, dawî derew derket. Di xeber dana me, sûretê wî ji me re şandin ku li ser sînorê Îranê li wê derê mirîye me cinazê wî dîye. Cinazê herdî din jî hîn Ebdo Ehmed Ebdirehman û Hindirîn jî hîn natin dîne heta niha. Kê xeber da we, kê nûçe da we birêz Fethî ku kurê we jiyana xwe ji dest daye? Ev ev nûçe birê min miletê xelkê mirovê Ehme Ebdo Ebdirehman da me ji ber qaçaxcî ji wan re ê qaçaxcî ji wan re şandiye. Qaçaxcî kî bû ew ê ku jê re şandiye? Wellahî ez bi xwe nizanim ji ber ku ez ne mutewassil bûm bi qaçaxcî re miletê me ê Iraqê mirovê Ebdo ew bi wan re mutewassil bûn. Baş e Ez bi wan re termê ne mutewassil bûm. Baş e birêz Fethî. Termê kurê wan hal ku derê ye? Dibêjin li hidûdê Îranê 200 mîtro ketiye erdê Tirkiyê. Yanî deselatdariya Êranê hîn term radest nebûye, yanî term kes nizane li ku derê bi debit. Na, ji me re ew ê wî wênê wê wextê ku şandin divê heta niha jî term jî dîsa wenda ye. Ji ber ku va wênê wî pênc şeş rojan berê girtine. Ew roja sifteh ku miriye ew wênê wî girtine. Yanî heger term hûn radest bibin hûn ê termê kurê xwe hûn ê bibin Kobanê veşêrin? Em ê bibin Kobanî ê yekê hêviya me, rica me, emela me heye ku serokê me ji me re bibe alîkar, ji me re kanibe hikûmeta herêmê bi gişkî kanibin wa cinazeyê me derbas kin win herêma Kurdistanê ku em di wê derê re win Rojava, win Kobanî. Ev rica me û umdiya me yî tewrî mezin e. Baş e. Birêz Fethî, tu agahî û zanyarî li ser Ebdurehman û hevjîna wî hene? Birê min hetanî roja hîro hîn tinenê, hetanî niha hîn tinenê. Dibêjin hî şev yanî hîro, hîro bi şev jî wê êvarê dîsa lê bigerin behsa wana bikine. Ewana qaçaxcî zanin, qaçaxcî zanin yanî di mewqeyê ku tê de wenda bî ew zanin dibê hî şev înşallah em ê bivîne, em ê wan jî bivîne. Birêz Fethî yanî eger em vegerin sedeman, çima kurê te em bêjin ev Ebdurehman û hevjîna wî dixwastin berê xwe bidin Ewropayê? Sedem çi bûn? Ev ev jî birê min êşa miletekî bi tev da ye. Ji ber koçberî û êşa miletê me û ji ber xizanî xwestin berê xwe bidin Ewropa. Lê ê min bi xwe piştî 11 salan li Libnanê bû min nedî min nedixwest were Sûriyê ji ber ku destê xwe nekeve nêv qirêjî û nêv gemarê de. Got ku hat ez werim Îranê ez ê derbas bim Tirkiyê min got were Tirkiyê cem min e ji ber ku diya xwe, bavê xwe, xwişkê xwe 11 sal in nedîne. Di pişt re jî dibê em herin ku yanî halê koçberê Rojava gişt bi waniye berê xwe din Ewropa û darine. Belê. Birêz Fethî desthilatdariya Tirkiyê Tirkiyê çi dibêjin derbarê veguhastina terman? Dubare bike siwala xwe. Tirkiye Tirkiye derbarê em bêjin yanî termên kurê we ji we re bineqlînin veguhastina terman çi dibêjin? Hetanî roja heyro gava ku çû li hêla Wanê, li hêla Wanê lê geriyan hetanî roja heyro Lijneyên Mafê Mirovan a wana ji me re bûn alîkar li wê derê, li wê derê nedîn yanî nedîn heta ku ji me re bêjin em ê wela cinazeyê we derbas bikin yan derbas nekin. Yanî desthilatdariya Tirkiyê bi we re alîkar e. Alîkariya we dike. Alîkar bû Lijna Mafê Mirovan, Lijna Mafê Mirovan li hêla Wanê ew jî alîkar bû. Heta roja hîro alîkar bû. Belê. Em jî bêvî ne ku peyama te bigihîne Serok Mesûd Barzanî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku te peyam ji wan re şandibû ku bibin alîkar ji bo veguhastina termê kurê we Birêz Fethî Hemze bavê Azad. Gelek spas ji bo beşdarbûna te û careke din bila serê we sax be.